Hikûmeta Iraqê ji bo ku rê li ber çûn û hatina çekdarên DAIŞ'ê bigire, sînorê xwe li gel Sûrî Rojavayê Kurdistanê gelekî asê kiriye. Zêdetirî 600 kîlometre sînorekî hevbeş di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de li gel Sûrî û Rojavayê Kurdistanê heye. Hikûmeta Iraqê ji bo asêkirina sînorê xwe çend tedbîr rêkar standine, ji wan jî danîna dîwarên petonê ye, beton yan jî têlbendkirina sînor e, kamerên termal, bircên çavdêriyê ne, xendekên kûr û pan jî kolandine, yanî hesab bikin ji xwe re paneyiya wan sê metre ne, çeper kolandine. Ev jî hemû tedbîrên sereke ne ji bo ku qaçaxcî yan jî çekdarên DAIŞ'ê di navbera her du sînoran de yan jî sînorê her du welatan de çûn û hatinê nekin. Sînorê Şingalê û Rojavayê Beacê ye li parêzgeha Neynewa li gel Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Iraqê sînorê xwe bi vî awayî qayim kiriye. Ji bo ku rê li derbasbûna çekdarên DAIŞ'ê û madeyên hişbir bigire. Operasyonên hêzên ewlehiyê yên li hundirê Iraqê bêsûd in. Eger sinor neyên girtin û rê li ber derbasbûna terorîstan bo nava axa Iraqê neyê girtin. Her operasyoneke kuştin û desteserkirina DAIŞ'ê li hundirê Iraqê bêsûd e û hederdana demê ye eger sînorê Iraqê û Sûriyê neyê qayimkirin, ji ber hevkariya di navbera çete û yekîneyên wan de heye. Zêdetir ji 600 kîlometre sînorên hevbeş di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê li gel Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de heye. Hikûmeta Iraqê ji bo qayimkirina sînorê xwe çend tedbîr wergirtine, ji wan jî danîna dîwarên betonê, Perjînên BRC, têlbendkirina sînor, kamerayên termal, bircên çavdêriyê, xendekên kûr û pan ên sê metreyî, çeper, bikaranîna dronan, zêdekirina hêzê û dewriyeyên şevê. لدينا جهود كبيرة ومنجزات تحققت. Hewlekî zêde hatiye dayîn. Hinek destkev jî hene bi taybet li gel sînorê Sûriyê bi awayekî bê mînak sînor hatiye kontrolkirin. Ew jî ji ber wan tedbîrên hatine wergirtin li sînor ji Qayimê heta Rebîayê, ji ber bêîstiqrariya ku li Sûriyê heye, herî zêde gef li ser ewlehiya welat tê kirin. Ev dever ji ber ketina DAIŞ'ê bo nav Iraqê û madeyên hişbir bûye çavkaniya gefan. Li sînorê rojavayê Iraqê jî li navçeya Qaim a parêzgeha Enbarê bi dirêjiya 160 kîlometreyan û bi bilindahiya sê metreyan dîvarek li ser sînorê bi Sûriyê re hatiye çêkirin.